Piştî îmzekirina rêkeftina Duhokê di navbera Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û Tevgera Civaka Demokratîk Tevdemê, çavên Kurdên Rojavayê Kurdistanê ma li hêviya her du aliyan ji bo avakirina lêvegereke siyasî. Lê piştî nêzîkî 50 rojan li ser derbasbûna rêkeftina Duhokê, Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê nûnerên lêvegera siyasî destnîşan kirin bê ku nûnerên jin û ciwan di lêvegerê de amade bin û ev yeke bû cihê nerazîbûna jin û ciwanan. Em wek Tevgera Ciwanê Kurd em nerazî ne ser ev dûrxistina xorta ji vê lêvegerê û em dibînin ev yek ji siyasetê êg Encûmena Kurdî pê rabû ji mutemerê wê nî didwa heta niha. Destpêkê wexta destaya bilind çêbû me dûr xistin jê û piştî wê jî nûnerê wan êg çûn îtîlafê jî 11 nûner bi nav kirin ew jî istibada xorta jê bû û taliya wê jî wexta hatin Peymana Duhokê ew jî kesek ji xorta lê hazir nebû. Em vê tiştî yanî jê nerazî ne. Encûmena Niştîmanî dibîne ku şaştî di destnîşankirina nûnerên lêvegera siyasî de heye. Lê di heman demê de dibêje ku ev lêveger rewa ye. Ji ber ku niha Rojavayê Kurdistanê di rewşeke hestiyar de derbas dibe û dem ne demê van nakokiya ye û sedema tunebûna ciwan û jinan di lêvegerê de vedigere li ser milê hin partiyên encûmenê. Qusûrên tê de hene, yek ji qusûra ku jina Kurd tê de beşdar nebûye, bi taybetî jî ji hêla ENKS, Encûmena Niştimanî ya Kurdî, û genc jî û her wisa Kobaniyê û her wisa Efrînê, yanî gelek kêmase hene. Lê ev kêmasiya jî em hêvî dikin wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî em li xwe vegerin. Ez dibêjim yanî ew piraniyê hizbat carê dihêlê wa bikê û ez dibêjim ji gelek sekreterê partiyên me dihat xwestin bi taybetî partîn hene xwe nas dikin yanî ewana meselen lazim e yanî me tewequ dikir çar pênc partî hene ewana bigotana baba ê me me meselen ez sekreterê va hizbî ez tiştekî dîrokî bikim Bila kursiya min ya Kobaniyê bê, Kobaniya niha ketî devê gur. Jina Kurd jî xwe dibîne beşek mezin ji şoreşê û ji ber vê yekê pêwîst e ku jin di her gavekî derbarê avakirina her dezgehekî li Rojavayê Kurdistanê amade be. Lê di heman demê de jin dibîne ku sedema nenûnertiya jinê di lêvegera siyasî de jin bi xwe ye. Lêvegera siyasî gava hat damezrandin gerek hêj pêşî di navbera encûmenê de û tevgerê de gerek li ser rola jinê hatibana axiftin û ji pêşî de gotibana nû gerek hema eqil eqil jî kursî ki ji jinê re hebane ji ber heta dewletê Ewropî û çi dewletê pêşketî hebê ji bo wek gotiyê resma stratîciya eya dewlet bê heke mafek miletekî bê Gerek jin tê de amade bê. Kurdên Rojavayê Kurdistanê gelek hêvî û omîd li ser lêvegera siyasî ya Kurd ava kirine û li gor wan dê ev lêveger herê serî eger ciwan û jin tê de hebin yan tune bin. Lê hêviya meztir ew e ku ev lêveger projeya Desteya Bilind a Kurd li ser erdê dubare neke. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sadûn.